Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu vesselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan meşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşevane gel û xwişk û birayên hêja Esselamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuh. Dîsa ji Qur'ana pîroz kîtaba Rabbê alemê qanûn û nîzam anayasa û dustûra ku Allah Teala ji me re şandî em gane sûretê Beqere ayet 249. Bahsa Talut û Calut dike. Wextê ku cemaeteke giregir û pêşîvanê va zengînê Benûsraîliya ji pêxemberekî xwe re gotibûn, Ka bila Allah Teala milûkekî ji me re bişênê, deqene em pê re Herin bi kafira re herbê bikin diriya Allah Teala da dawa ferzbûna herbê kirin. Watê ku êdî herb herb li ser wa ferz bû hindik kes çûn. Û got Allah Teala ev Talut ji we re kiriye milûk yanî kiriye serok û mezinê we, pêşîvanê we ye, serdarê we ye, serwerê we ye û hûn ê pê re herin herbê bikin. Îhtîraz kirin. Got ma wê çawa bibe serokê me, wê çawa mezinatî jê re hebe, malî wî tune ye. Yanî ne weke me zengîn e, em bêhtir layîqê mezinatî û pêşîvantiyê ne. Pêxember ji wan re got, ev piştî Mûsa pêxember re çêbûye yanî îdî pêxemberekî din ê piştî Mûsa re ev mesele di wextê wî de ye. Got Allah Teala wî ser we neqandiye. Allah Teala ilmekî berfereh dayê de, zanebûneke berfereh dayê de, cismê wî qewet dayê de. Allah Teala milkê xwe bide kê esil ew e. Êdî ev Talut yekî feqîr bû, ne yekî zengînê pêşîvan bû. Lê belê Allah Teala ilm û zanebûneke berfereh dabûyê de û yekî wilo xwert jî bû. Bedena wî, cismê wî. Felemma fesele Talûtu bilcinûdî, Çi zemanê ku Talût digel eskerê xwe derketin, wilo germe, germeke dijwar û tî bûne, av xwestin. Qale, Talût ji wan re got, Înnellahe mubtelîkum, Wê Allah Teala we bicerbênê bîneherin bi çemekî. Ana li pêşiya we wê çemek werê. Allah Teala wê we bicerbênê ka kî ji we wê îtaata min kê û kî îtaatê nakê wê Allah Teala di vir de yê we cerbênê. Divê ku hûn ji vî çemî ava wê nevexwin. Her çiqa hûn tî jî bûne hindikî yanî hindik vexwin. Zêde zêde weke dewara weke ku heywan dikeve ser avê de û navexwin. Femen şeribe minhu kesê ku ji ava wê nehrê wî çemî vexwê feleyse minnî ew ne ji min e yanî ne ji etbaê min e yanî nabê eskerê min bimire bila newê herbê. Wemen lem yet'amhu kesê ku wê avê te'm neke feinnehu minnî ew ji min e yanî bila bimire werê herbê. Îl bila te'm nekin îlla men îqterefe ğurfeten biyedihî îlla wilo kulmekê bi destê xwe kulmekê wilo ğurf destê xwe di nav de bike kulmekê tenê vexwê û zêdetirî wê nexwê nevexwê ew ji min e. Êdî wextê ku hatine ber wî çemî ber wê nehrê feşerîbû minhu jê vexwarin û gelek zehf av vexwarin îlla qelîlen minhum îlla hindik kesa ji eskerê wî hindik kesa kulmeke tenê vexwarin û zêdetir nevexwarin. Felemma cawezehu huwe wellezîne amenû me'ehu çi zamanê ev Talût ew û yê ku pê re îman anîn wextê ku ji wî çemî ji wê nehrê derbas bûn Qalû gotin evê go av vexwarin yanî ê go gelek av vexwarin go la taqete lene lyewme bî calûte we cinûdihî. Got îro ti qeweteke me û taqeta me li hember Calût û eskerê wî nîne. Ev Talût serokê eskerê Mislimana ye, wê herin bi wî zalimê Calût re û bi eskerê wî re wê herbê bikin. Ê evê Misliman hindik bûn. Û Calût û eskerê xwe yê kafira zehf bûn. Wate got çav wa ketin, got wela taqeta me, qeweta me bi Calût û eskerê wî nakevê. Tirs kete dilê wa de. Qâlellezîne yezunnûne ennehum mulâqullâhi Ewanê got bawer dikirin got wê leqayî Allah Teala werin yanî wê bimirin, wê şehîd bikevin, roja qiyametê dîsa wê sax bin, wê hene huzûra Allah Teala. Halo gotin, got kem min fîetin qelîletin gelek cemaetê hindik Xelebet fiyeten kesîreten Xelebetî li wa cimetê zehf kirine bi îznîllahî bi îzna Allah Teala. Yanî cemaetine hindik xelebetî û serdestî li wayê zehf kirine bi îzn û destûra Allah Teala. Wallahu me'as sabirîn Allah Teala bi sebirkêşa re ya ê ku sebir bikin Allah Teala alîkariya xwe û zaferê didê wan. Welemma berezû li Calûte we cinûdîhî Çi zemanê vana zahir bûn ji Calût û eskerî wî re yanî hatine pêşberî hev, hatine wê meydana herbê û bûne sef bi sef, rêz bi rêz. Ev dua kirin. Qalû gotin, Rabbena ey Rabbê me, efrig aleyna sabran, ya Rabbî sebrê bi ser me de birjêne, we sebbît aqdamena û lingê me qayîm bike, sabit bike, qeweta li ser cîhadê bide me, wensurna alel qewmil kafirîn û ya Rabb alîkariya me li ser qewmê kafir bike. Yanî zaferê bide me. Yanî di her wextî de divê ku misliman bi kafira re herbê bikin. Hingî jî di dewra her pêxemberî de misliman hebûn, kafir hebûn. Bawermend hebûn, kafir hebûn. Vayê bawermend divê ku bi vayê kafir re herbê bikin, cîhadê bikin. Wextê ku herb û cîhadê nekin, êdî wê qewet û mezinatî têkeve destê kafira dî dî wê kafir zulmê bikin. Wextê ku misliman bibine hakim zulmê nakin. Misliman ha ku me got misliman bila ne weke va dewletê navê wa misliman ê rojhilata navîn bila ê weke wa bila newê ser aqilê wa ew ne ê ku em behs dikin. Misliman ew e ku di wê dewletê de qanûna îslamê şerîet bibe hakim û ne di binê serokatiya kafira filan û yehûdiya de bê. Ne di bin emr û fermanê wa de bê û layîqliq û demokrasî û komûnîzmiya wa de bê. Ne di binê NATO Birleşmiş Milletler û Avrupa Birligi de bê. Ne di bin îmze û qanûnê wan de bin. Ev dewletê Rojhilata Navîn evane ne dewletê Îslamê ne, me behsa va dikin. Fehezemûhum divê va Muslimana zora van kafira birin bi îznîllahî bi îzn û destûra Allah Teala. Û îdî hingî di nav eskerê Talût Di nav eskerê Talût de Dawûd hebû. Dawûd hê nebûbû pêxember. Ve qetele Dawûdu Calûta. Dawûd ew jî di nav eskerê Talût de bû. Calût kuşt. Dawûd bavê Sileyman pêxember e. Piştre îcab Dawûd jî wê bê pêxember. Dawûd û kurê xwe Sileyman ev her du jî pêxember in. Dawûd Calût kuşt. Ev serokê kafir e. Ve etâhullâhu'l mulke Allah Teala mulk da vî Dawûdî we'l hikmete û pêxembertî û hikmet dayê de. Û we'ellemehu mîmmâ yeşâ'u û Allah Teala wî eliman ji çiqa tiştê ku bixwaze. Yanî bê Allah Teala çi xwest wî eliman diyê da. Weka wî eliman de sinetê dirha. û zimanê teyrika. Allah Teala Dawûd pêxember elman da zimanê teyra. Wî elman got bi hesina ew cilê hesinî, ew êlekê hesinî cilê herbê çê bikin. Yanî ew sinet dabûnê da. Êdî Allah Teala dibêje Welewla def'ullahin nasa ba'zahum bi ba'zin Heger ne ji vêya ku Allah Teala def'a hinek însana yanî ê kafir, def'a însanê kafir. Bike ya hineka bi hineka bî bazin bi muslimana. Yanî Allah Teala bi musliman û bawermenda def û û xelebetiyê li kafira bike ku ne ji vê bana lefesedetil arzu wê erd xirab bibê. Yanî wextê ku musliman bi kafiran re herbê nekin û Allah Teala bi van muslimana def'a kafira neke êdî hingî wê qewet û meznatî û sîlah wê têkeve destê kafiran de ê wextê ku kafir qewet destê xwe de dît wê bi vê qewetê wê zulmê ke. Zulmê li hemû kesî bike wê fesadî ser wê erdê çêbê. Êdî divê ku Misliman cîhadê bikin. Misliman kafira filo û Yehûdiya nekine serok û mezinê xwe. Û Misliman bi kafira re her tim cîhadê bikin. Ji bo ku kafir ne nebine serdest û bi wê qeweta xwe zulmê nekin. Kengî ku Mislimana dev ji cîhadê berda, ha weke niha vî zemanî ev 200 300 saleka ku Mislimana dev ji cîhadê berda, êdî qewet kete destê kafira de û ê Mislimanê ku hene jî çûn qanûnê Ewropa layîqliq û demokrasî û komûnîzm û sosyalîzmiya wan anîne nav xwe de û xwe kirine binê NATO, Birleşmiş Milletler û Ewropa û Yekîtiya wana de qanûn û nîzamê wan anîne nav xwe de dev ji cîhadê berdan. Ê îro qewet kete destê kafira de. Ê bi sebeb wilo îro zulmê li hemû deverê dinyayê dikin. Yanî ne li mislimanan ne li miletê misliman tenê dikin. Ma Amerîka 60 70 sal berê ma neçû li Qorayê, li Hîroşîmayê, li Nakazakiyê atom û sîlahê giran neavête wî miletê Qorayê. Ew jî kafir bûn. Û Amerîka bi tenê neçû li wî miletê Qorayê nexist zulmen. Bakire va dewletê Rojhilata Navîn ê NATOyê. Evan dewleta jî yanî miletê wê misliman in lê serokê we ne misliman in ew di bin emrê Amerîka û Îsraîl de ne. Miletê misliman esker hemû şiyandine alî Amerîka û li nat û li wê dirê li li Qorayê xistin. Niha jî ji hingî ve ji roja ku NATO çêbû Amerîka wê herê li dewleteke misliman a bixe yanî dewleta ku miletê wê misliman. Mesela li Afganistanê, li Libyayê, li Iraqê ev 20 sal in li wê dirê zulmê dike wî miletî dikuje wê petrola wa û madenê wa ji xwe re dibe û dibakê va dewletê Rojhilata Navîn dibê heydê eskerê xwe bişêne arî min û hewalaniyê xwe ji min re vekin ez ê teyarê xwe yê eskeriyê û sîlaha ên me wir û lîmanê xwe ji min re vekin ez ê gemiyê xwe yê herbê ên me lîmanê wey behrê ava mêzin e. Qewet kete destê kafira de mêze çi zulmê dikin. Wate got Muslimana serdest bana, qewet destê Muslimana de bana, Muslimana cîhad kiribana, ev zulm û fesadî ser wê erdê çênedibû. Welewla def'ullahi nasa heger ne ji vêya ku Allah Teala hinek însana yanî kafira def dike bazhum hineka ji wa bî bazin bi muslimana ne ji wilo bane lefesedetil arz wê erd xira bibane ha weke niha. Welakin Allah lê belê Allah Teala zû fazlin alel alemîn qenciya wî li ser alemê heye ji bo wilo Êdî Allah Teala qeweta kafira dişkênê bi ya muslimana ku musliman heqîqî musliman bin wê qeweta kafira bişkê. Ê îro çima ewqa miletê musliman hene û çima qeweta kafira naşkê? Lewra serokekî va muslimana nîna. Musliman serok ne weke xwe nakine Pêşîvan serok ji dewleta xwe re serok ne got bi layîqliq û bi demokrasî û komunîzm û sosyalîzmiya Ewropa û kafira li ser serê we hakimiyetê dikin wê têne ser serê xwe hemû di binê NATO ne ya dewleta misliman e ma çê dibê got binê NATOyê de bê na ê got binê NATOyê de bê binê Umemil Muttehîda Birleşmiş Milletler de bê mana vê çê got ne dewleta îslamê ya dewleta îslamê vana ev Quran wê li bê hakim. Ê piştî ku Quran lê ne hakim e. Ê dera ku Quran lê hakim bê, Allah Teala dibê file û Yehûdiya ji xwe re nekine serok û mezin. Ê îro hemû dewletê Rojhilata Navîn dewletê Misliman e ku navê wan Misliman e. Kafira Amerîka û Îsraîl nakine serokê xwe. Belê. Ne di binê natoa wa de ne. Belê. Ê naxwe vana ne dewletê Îslamê ne. Tilke ayatullahi. Havana ayetên Allah Teala na, Netluha aleyke, em wa li ser te dixwînin, em qiseya wa ji te re dibêjin, bilheqî, bi heqî. Ve inneke leminel murselîn. Û ya Muhammed muheqeq tu ji wan resûla yî ê ku hatine şiyandin yanî tu ji wa yî. Tu ji resûla yî. Belê gelê temaşewana gelê xwişk û birayên hêja. Mehmet xêr xweşê de Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Ve axiru da'wana elhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji wî Allahê Rabbin û Rabbê alemê.